Bi rastî kirdeyekî gelekî xirab û dijwar û neşêrîn bû. Birayê pêşmerge kurê me wextê ku bû pêşmerge bû pêşmerge ji bo berevaniyê ber welatê xwe de bike. Encama hezkirineke zêde ji welatê xwe re, xelkê xwe re xwest berevaniyê ber welatê xwe de bike dijî terorê lê mixabin îro bi destê birayê xwe yê Kurd şehîd bû. Em gelekî vê karê heye xirab pêşihin, serê xwe tewênin ji hemû şehîdê me re. Em hêvî dikin ev karê wilo xirab careke dî dobare nebin. Gelekî nexweş e pêşmergeyekî Rojava li ser xaka pîroz a Kurdistana Başûr bi destê kesekî Kurdistana Bakur şehîd bikeve cihê nexweşiyê cihê sed mixabiniyê ye. Nameya pîroz a pêşmergê me wê her berdewam bê, wê her xidmeta miletê xwe û doza xwe ya netewî bikin û careke dî em spasiya we teva dikin û em serê xwe ji xwîna hemû pêşmergê xwe re tewênin.